Nivîskar, zanyar û kurdzan. Qanadê Kurdo di 12 Îlona sala 1909 de li bajarê Qersê, herêma Dîgorê, gundê Sûsizê ji dayik bûye. Ji du şerê cîhanê yekemîn li Serhedê êdî derfetên ku civaka Êzdiyan bijîn namîne. Ya ku para wan dikeve disa kuştin û koçberbûn e. Li ser şêniyên gundê Sûsizê komkujiyek wisa pêk tê ku ji malbata Qanadê Kurdo bi tenê şeş kes dimînin. Yên mayî li alî Êrmenistanê xwe dispêrin gundê Korbilaxê. Ji dû şer ji ber ku debara wan li wir nabe derbasî Tiblîsê dibin. Di sala 1921 an de Kurdoyê bavê wî dimire. Reşîdê pizmamê wî, bavê nivîskar Tosinê Reşîd, Qanadê Kurdo xwedî derdikeve û dide xwendin. Di sala 1922 an de li Tiblîsê bi pêşengtiya nivîskar û dengbêj Ahmedê Mirazî û Hakob Xazaryan dibistaneke kurdî tê vekirin. Qanadê Kurdo, Cerdoyê Genco, Çerkez Bakayev, Xalitê Çeto û gelek zarokên êzdiyan di vê dibistanê de dixwînin. Di sala 1928 an de Navenda Partiya Komînîst a Êrmenistanê heşt xortên Kurdan ji bo xwendinê yê bişînin San Petersburgê ango Lenîngrata wê rojê. Bi pêşniyara nivîskar Erebê Şemo, Qanadê Kurdo jî tevlî vê komê dikin. Qanadê Kurdo li San Petersburgê sê salan di Fakulteya Karkeran de di beşa Enstîtuya Zimanên Rojhilatî de dixwîne. Dû re di Zanîngeha Lenîngradê de beşa Ziman, Dîrok û Wêjeyê bi serkeftî diqedîne. Mamosteyên wî Nîkolay Mar, Hovsep Orbêlî, Alexander Freyman hewldanên wî dibînin û pêşniyar dikin ku bila xebatên xwe di zanîngehê de wek xwendekarê doxtorayê bidomîne. Ew jî dipejirîne. Hovsep Orbêlî Heya wê gavê taybetiya zimanê kurdî ya zayendê nizanibûye. Qanadê Kurdo mijarê bi zanyarî û bi mînakan nîşanî wî dide. Dû re jî tevlî Erebê Şemo û Îshak Tusikerman derbarê taybetmendiyên zimanê kurdî de Du gotarên zanyarî dinivîsînin. Naveroka wan veqetandek û zayend in. Prefosor Zera Ûsiv dibêje. Di çareserkirina pirsgirêkên rêzimana kurdî de Qanatê Kurdo wek otorîte bû. Qanadê Kurdo ji aliyekî ve mastera xwe amade dike û ji alî din ve jî di zanîngehê de dest pê dike dersên zimanê kurdî dide. Di sala 1934 an de li paytexta Êrmenistanê li Rewanê Konferansa pêşîn a Kurdnasiyê tê lidarxistin. Qanadê Kurdo, Heciyê Cindî, Emînê Evdal, Erebê Şemo nêzî pênce rewşenbîr û zimanzan tevlî vê konferansê dibin. Qanadê Kurdo gotara xwe ya. Bingehên rêzimana kurdî pêşkêşî beşderwana dike. Di sala 1936an de jî berhema xwe ya yekemîn ya bi navê Rêzimana Zimanê Kurdî çap dike. Qanadê Kurdo di sala 1939an de berê xwe dide bajarê Batûmê. Bi bihîstina wî li wir Kurdên bi zaravayê dimilkî diaxivin hene. Li wir diçe serdaniya gundekî bi navê Gundê Kurdên Zaza. Di gund de qasî 25 malbat dijîn. Lêkolîneke baş, têr û tijî barê pirtûkekê dike. Ev berhema wî encax bi salan ji dû xatirxwestina wî di sala 2016 de bi amadekirina nivîskar Tosinê Reşîd tê weşandin. Di sala 1941 de teza xwe ye doxtorayê ya bi mijara di zimanê kurdî de çêbûna kirdarên bargiran bi serkeftî radest dike û nîşana doxtoriyê digire. Di Şerê Cîhanê Duyemîn de dema ku dora bajarê Lenîngradê tê pêçandin, ew jî dest ji xebatên zanyariyê dikişîne û tevlî artêşê dibe. Heya sala 1945an di nav şer de ye û bi nîşana stêrka sor, sax û silamet şûnva vedigere û vê carê dikeve Enstîtuya Welatnasiyê. Nivîskar Tosinê Reşîd dibêje ku. Gava ew ji Cenga Cîhanî ya Duyemîn vedigere, Akademiya Artêşa Sovyetê wî dawet dikin û dibêjin were ji me re kar bike. Em ê xanî bidine te û mehê 5000 rûbl mûçe bidine te. Lê dibêjin tu gerek terka kurdnasiyê bidî. Ew pêşniyara wan napejirîne. Ji ber ku zane wekî bêyî kurdnasî nikare bijî. Bi mûçekî pir kêm û di jûrekê xanîkî de karê xwe yê kurdnasiyê berdewam dike. Di sala 1949 de li ser pêşniyara Emînê Evdal ji bo dibistanên Êrmenistanê pirtûkên rêzimana Kurdî çap dike. Ev pirtûkên wî heya hilweşandina Sovyetê jî dibistanan de tên xwendin. Di 28 Sibata sala 1959 de bi pêşniyara Hovsep Orbelî di Enstîtuya Lenîngradê de beşa Kurdzaniyê vedibe. Salekê Orbelî serkariya beşê dike. Dûr re Qanadê Kurdo dest bi vî karî dike û heya dawiya jiyana xwe jî heman pêwirê didomîne. Kurdnasên navdar Margarita Rudenko, Zera Wusif û dehên din xwendewanên wî ne. Di sala 1957an şûndatir Sovyet bi nêrîneke erenî Kurdên Başûr dinêre û derê zanîngehan ji wan re vedike. Qanadê Kurdo alîkariyek mezin dide xwendewanên Kurd. Marûf Xeznedar, Kurdistan Mukriyanî, Îzzeddîn Mustafa Resûl, Nesrîn Fexrî û yên din. Ev xwendewanên şîrhelal dê di pêşerojê de piraniya pirtûk û gotarên mamosteyê xwe Qanadê Kurdo wergerînin zaravayê Soranî û Başûr çap bikin. Nivîskar Tosinê Reşîd dibêje ku. Xwendekarên Kurd yên ku ji her çar perçeyên Kurdistanê dihatin û li Lenîngradê dixwendin, tim caran dibûn mêvanê wî. Ew jî carna diçû jûrên wan ên biçûk û ew mêvandarî tu caran bê stran û govend nedibûn. Wî bi xwe govend digirt û distra. Di bihara sala 1957 de nivîskar û helbestvan Qedrî Can. Ji bo tevlî konferansa ciwanên cîhanê bibe dema ku ji Sûriyê diçe Moskovayê, Qanadê Kurdo wî pêşwazî dike, dike mêvan û rê dike. Qedrîcan jî lênûska xwe ya helbesta Ez diçim Mosko lê nivîsiye diyarî Qanadê Kurdo dike. Siwarê keştiyê bûm, teva 500 hevalî. Her yek ji wan ji min bêtir heyecan. Hinek ji wan ereb in, hinek jî çerkez, kurd û ermen in. Lê hemû yek ziman û yek dil in. Zimanê dostanî û aşitî weke bira diçin Mosko, stran, govend û dîlan. Di sala 1957an de Qanadê Kurdo bi sernavê Kurd gotarekê diweşîne. Di wê gotarê de dîroka Kurd û Kurdistanê bi kurtî lê bi şêweyekî zanyarî rave dike. Weşandina vê gotarê ji bo nasandina gelê Kurd û etnografiya wê xebateke hêja ye û bi têra xwe deng dide. Qanadê Kurdo di sala 1960 de li Moskovayê beşdarî Kongreya Rojhilatnasiyê ya Navnetewî dibe û heman salê berhema xwe ye Ferhenga Kurdî û Rûsî li Moskovayê çap dike. Ev ferheng 890 rûpel e û tê de 34,000 peyv hene. Ferheng bi alfabeya Kurdî ya bi tîpên Latînî hatiye nivîsandin. Zimanzan Îsak Tsukerman derbarê ferhenga Qanadê Kurdo de dibêje ku. Ferhenga Qanadê Kurdo di Kurdnasiya Sovyetê de berhema herî zanyarî û mezintirîn e. Qanadê Kurdo 20 salan şûnda di sala 1983 de jî bi tevlî Profesor Zera Wusif ferhenga Kurdî ya bi zaravayê Soranî û Rûsî amade dike. Qanadê Kurdo bi alîkariya Mînorskî xwe digihîne pirtûk, kovar û rojnameyên Soranî. Bi salan ser Soranî dixebite. Taybetî jî zaravayên Kurmancî û Soranî dide ber hev û di encama wê de di sala 1965an de berhema xwe ye bi navê Rêzimana Zimanê Kurdî ser bingehên zaravayên Kurmancî û Soranî dinivîsîne. Ji ser lihevkirina rêvebiriya Iraq û hêzên Kurdan di adara sala 1970 de li Iraqê Akademiya Kurdî tê vekirin. Qanadê Kurdo wek endamê vê akademiyê tê hilbijartin. Dû wê li Silêmaniyeyê Zanîngeha Kurdî tê vekirin. Ji bo qursekê ser zimanê Kurdî bide, Qanadê Kurdo vedixwînin Silêmaniyeyê. Lê ji ber hestên wî yên welatparêziyê mixabin destûrê nadinê. Ji berî xatirxwestina xwe, ji bo keda pêşiyên xwe bişêkirîne û wan bi bîr bîne, berhema xwe ye tarîxa edebiyata Kurdî dinivîsîne. Bi kurt û kurmancî, Qanadê Kurdo derbarê ziman, zargotin û dîroka Kurdî de ji sedî zêdetir pirtûk û gotarên zanyarî weşandiye. Navenda Kurdnasiyê daye vekirin, lê xwedî derketiye û bi dehan Kurdzan mezin kiriye. Nivîskar Wezîrê Eşo dibêje ku. Gelek xebatên Qanadê Kurdo hîna nehatine weşandin. Ji wan berheman yek Bîranînên Qenadê Kurdo ne. Destnivîsa wan bîranînên ji 550 rûpelî pêk tê. Qenadê Kurdo ev destnivîsa xwe bi navê Bîranîna Kurdê Bextewar bi nav kiriye. Zanyarê me yê mezin Qanadê Kurdo ji dû ev mîrata mezin di 31ê cotmeha sala 1985an de li Lenîngradê di 76 saliya xwe de xatir ji hezkiriyên xwe û gelên xwe.